Mirov 8 salî be jiyan ne ewqasî xerab e. Weke çawa Christian jî dibêje, divê tu zanîbî li gorî rewşê tev bigerî. Erê. Rast e, ez û çenê em ê heta hetayê ji hevdu hez bikin. Dîsa jî divê ez nexelitim û ji tiştekî nemînim, ji ber ku ew ên din li bende ne ku ez vê xeletiyê bikim. Bi taybetî jî Nîkolas. Merhaba keçikno, hûn çawa ne? Weyla! Tu çawa ewqas diqemirî Nîkolas, he? Ev hefteyeke ez û bavê xwe em li Îbîzayê bûn. Em nû vegeriyan. Te dît mirov heta êvarî sorfî û soberiyê dike. Mirov diqemire. Heta êvarê sorf lo lew lew lew. Pir li te hatiye. Bi rastî jî pir Lewma xweşik hindik e. mayê wî bi çavan bixwin. Keçik çav lawikekî reşbûyî dikevin li ser dîn dibin. Ez fêm nakim. Eyn weke şevê din min di televîzyonê de dît. Ma karê te ma tu bi televîzyonê me aciz bikî lo. Te şevê din televîzyonê de çi dît? Fîlmê James Bond. Çermî li ber tavê qemirî bû û kîjan keçika çav lê diket dilê wan diket. Bes e! Mirov çawa diqemire? Tê li ber tavê pêşgirekî rexîn û xwe li ser dirêj bikî û piştre xwe bigevizînî. Weke çawa mirov berxikekî dizivirîne he? Erê, hema hema. Îcar zêde wext jê re divê? Na, hema du sê deqe. Ez behsa berxika nakim bêhiş, ez behsa wî dikim. Wa, li gorî tavê tê guherîn. Ji bo vê hewayê em karin bêjin şeş meh. Ji ber ku tava vê derê weke a Îbîzayê naqemirîne. Marê reş, Nîkolas bi rastî jî xirxop e. Ji bo tune bi dest bixe her tim dek û dolaban dike. Îşê min ne baş bû. Christian ev yek rasterast gotibû. Binêre birako, hewceye tu fehm bikî, tiştê kêfa keçika jê re tê kitekitê lawikan in. Ev tişt ku zanî birako? Ew, ez hê tiştekî nizanim. Tu li xwe binêre. Hê nizanim çi ye. Hewceye tu zanibî keçika ecêbmayê bihêlî birako. Rêyekê tê de bibîne. Mesela birayê min guhê xwe qul kiribû û guharek xistibû guhê xwe. Xwezî te keçik bidîtana. Keçik guhara dixin guhê xwe, ne lawik. Tu bi rastî paş ve mayî Cedric. Ma te li dibistanê ew lawikê girs nedîtî Stephen. Û di televîzyonê de li her derê hene. Hemû stranbêj û lîstikvan tew navek jî lê kirine, Piercing. Xatirê te Christian. Dayê! Dayê! Na, hezar carî na Cedric. Lê dibistanê her kes wisa digere dayê. Bes terewa bike, belkî ê du seheban hebe û hew. Tu naxwazî ez xul bikim? Na. Aniha tu naxwazî ez xul bikim? Na. Temam, tu zanî. Ez mezin bibim ez ê guhar têxim her derê xwe. Ez ê xwe qul qulî bikim. Baş e, tu bi kêfa xwe yî. Lê heta tu mezin bî tê wisa bimînî. Xwedayo, mezin fêm nakin. Çiqas paş ve mane. Û tew bi ser de kalkê min jî li pişta wan bû. Lê ez pişt re pê hesiyabûm. Çi bûye hatiye? Dixwaze guhê xwe qul bike û guharekî têxe guhê xwe. Çi? Ev jî moda nû ye. Lawik jî weke keçikan guhara dixin guhê xwe. Navê wê jî kirine piercing. Ew jî dixwaze wisa bike? Piercing lo? Heke dest pê bike kes nema kare wî hingulîsk, zincîr, toq, qolye, çav li çi keve wê bi xwe veke. Bi ku derê xwe vedikin? Bi her derê xwe, bi lêvên xwe, guhên xwe, demên xwe, heta bi pozên xwe vedikin. Erê bi pozê xwe. Qerfê xwe dikî lê. Eyn bi navka xwe. Xortê min ê delal jî dixwaze wisa bike. Tenê dixwaze guhekê xwe qul bike. Ne ez te re zanim. Babo tu dihere ku derê? Hege ew laşê xwe wisa biherimîne ew ê bibîne. Babo, tu baş zanî ku ez qet naxwazim kesek tevli pirsgirêkê min î şexsî bibe. Binêre babo. Gelo. Gelo tu bi cî zanî bê tê çi bikî? Gelekî li te hat dilê min. Tu bû weke fêrisekê. Merheba ji we re. Merheba Hemin. Tu çiqas xweşik î. Ev çi ye law? Netirse canê min. Sedîk mesela guhar ji xwe re kiriye derd. Fikreke bavê min di vî warî de heye. Dixwaze ew fêm bike bê tiştekî çiqas tewş e. A wisa wê ji Cedric re bibe derseke ku tu carî ji bîr neke. Dengê xwe neke hindik maye were. Kala bê çi bike? Ev neheqî ye. Heqê wê heye ku bike lê ê min tune ye. Cedric law, tu naxwazî ku tu bişibî yekî wisa beredayî ne wisa, he? Kî beredaye lo? Bi wan mucewheran bûye weke dara Noelê law. Niha tu behsa mucewherê min dikî. Lê ez wisa dibêjim ku wê Cedric guhar nexe guhê xwe. Ez ê ana nîşî te bidim bê kî beredaye. Ew mucewherên diya min bûn. Min ji diya te re gotibû tu vî xalîfiroşî re nezewicî. Ez merşên kevin difiroşim. Robert! Bêje nesekine, her tim fikrê xwe ji min re bêje. Pêdiviya min bi şîretên xurifiyekî wek te tune ye. Qeneyê min têra min dike. Ma xe ez têra xwe tune me. Bravo! Dengê wî hat te Mary Rose dixwaze şer bike. Robert ji bo Xwedê bes e. Ê Cedric, tu hîn dixwazî guhar têxî guhê xwe? Na. Anha bêtir ez li ber dikevim ku min şer derxist. Anha bêtir ez li ber dikevim ku min şer derxist. Dîsa jî rewş ne di bin kontrola min de bû. Û hewce bû min nehişte ew bin erdê Nîkolas dilê xwe li me rehet bikire. Ji kengî de ez li çareseriyekê digeriyam. Tew şansê min jî tune bû. Tu dizanî min di televizyonê de çi dît? Ax, tu dîsa tiştên ewro tewşa nebêjî ne? Temam, hege hûn dixwazin wisa be, ez nabêjim. Lê xwezî min bigota wê bala Cedric bikişanda. Wa, çima? Ji ber ku lawikê min dît di deqeyekê de dilê keçikê dixist xwe. Çawa karibû? Temam, em bêjin tu keçik î. Ez ê ji bim lawikê di televizyonê de. Îcar ev ji bo çi ye? Em bêjin ev qolek tije ye. Em bêjin ev qolek tije ye. Di serê fîlm de mêrik radihişt qutiya Wê erê, qola wisa cemidî, mirov ser xwe de dike. Hey! Qutîka qolê hinekî belixî ye. Ana tu dixwazî ez bêjim ya na? Tamam ka were. Bisekine. Tu çiqas xweşik î. Eeq! Eeq! Te ber çavka min kir nû. Îcar te negot bi kêr hat? Ez ji dêvla te bim ez ê bawer bikim. Tiştekî ecêb e. Xwedao! Waye çend ber bi me ve tê. Çend? Çawa? Ka? Qola nema bi dest me dikeve. Lê wê ev benî jî bi kêr bê. Çenê berê xwe dabû min û dihat. Çena ku zû de min ew nedidît. Xelasiya min nemabû. Wext nemabû. Min ê çawa ew bidîta? Divê min amadekariya xwe bikira. Merheba çend? Merheba ji we re. Hı? Çend tu zanî. Erê, ne weke ku min hêvî dikiribû. Heta hema hema ez ji bo belatekê filitîm, lê encam ji hêviyên min gelekî çêtir bû. Hehey! Çi xweş xweş e mirov bi hev re dikene. Bi te jî ne wisa ye Cedric? Ev çend roj in min tu nedîtî û min digot qey tu ji min re xeyîdî yî. Xeyd? Ez. Ne gengaz e, ez û xeyd. Ma qey te aqil avêtiye çend? Ne hewce ye mirov goştê pijayî dîsa bipijîne an jî xelekek zêr têxe pozê xwe. Ma qey em gamêş in? Dîsa wek kalkê min derketibû. Her tim ji min re dibêje, heke tu bixwazî bala keçikekê bikişînî, wê bikenîne. A rast min jî wisa kir û vê carê plana min hew dibû.